Guhdarên hêja û delal dema we xweş bê di xelekeke nû de ji bernameya Ez Cêwaz im. Ez Diyala Xelef bi we re me ji dengê Hêvî FM. Di vê xelekê de mêvana min Şêrîn e. Şêrîn bi çêrînbûna xwe şêwekariyê dike û bi telihên xwe wêneyên xwe çê dike. Şêrîn qîzek ji van qîzên me yê Kurd e yê ku di vî warî de kar dike. Dem baş Şêrîn. Dem baş. Şêrîn destpêkê de em xêrhatina te dikin. Ez jî gelek spasiya hewa dikim, spasiya Hêvî dikim, spasiya te jî dikim. Şêrîn destpêkê de dikarî xwe ji me re bidê naskirin? Belê, ez keçikekî Kurd im. Navê min Şêrîn Xalid Hesen e. Ez ji bajarê Dêrikê me. Ez keçikekî hendesa dîkor û ulûm siyasî yê dixwînim û bi sebebê va wedaa min nekarî ez xwendina xwe bikemilînim. Bes fennê xwe yanî ez namînim sekinî ji ber va mewadîa. Ez ez fennê xwe berdewam dikim. Baş e Şêrîn, te tu şêwekariyê tu wêneya çêdikê. Kate kengî te zanî tu wêneyan çêdikê? Belê, ez şagirtek bîm, merhela îptîdaî de bîm. Çingê ve fennê min derket. Mamosteyê min keyfa weş rismê min re dihat. Malî muşecî'ê min ca min bî her dem digo ino vê tişta hinekî berdewam bike û ez gelek spasiya ca xwe dikim ino ew ewel însan muşecî bî ji min re û alîkariya min kir heta ev tişta min giha vê merhelê. Astengî ji te re çêbûn we yanî di xwendina te dibû eq ji te re wexta tu fenê xwe pêk bînê yan te dikarî tu tensîqê di neqeba xwendinê û resmê xwe de bikî? Xwendin tiştek baş e. Ema tiştekî nasekinê pişiya umniya min, pişiya hedefa min, pişiya hilma min ya in mezin e û hêja ye fennê min. Bes yanî ez gelek aciz bim wexta mileta me darî vî fennî welê dikin tiştekî erzan. Gelek însan ji derve ne qîmeta vê tiştê digirin bes însanê me yê li vir ti qîmetê vê tiştê nagirin. Ez gelekî dixwazim ev însanê me yê li vê qîmeta vê tiştê bizanbin. Îro gelek însanê hêjayê nêv distê wa de ne belkî siba ne cem wa bin. Belê, wexta tu tu wêneyên xwe çêdikê û tu dibînê kesek ji va kesên ku tu dibêjê qîmetê fenê te nagirin, hestên te dibe çi wexta tu tu dibînê ku qedrê wa qedrê va lewhê te li cem wan nîne? Yanî ez dihesim weke dêkî hiş zaroka xwe neke, weke welatekî hiş gelê xwe neke. Ez vî şiûrê gelek têşim û dixwazim miletê me sex fikira xwe bixeyrînê. Ino îro nebêjin wela ev çi re ev çi dikî tu wextê xwe vala winda dikî na ev wext ne vala winda dikim. Îro ez bi navê hewe derdikevim bi navê hewe jî tim xwarê jî arîm bikin min rakin hê ez zarokekî nûka ser pêka ketime. Bihêlin ez bikar bim bi meşemiriya xwe berdewam bikim. Belê em bi hêvî ne ku milet dengê te bigihê milet û pêş bikeve di nahiya şêwekariyê de. Şêrîn wexta tu resmatê xwe tu çê dikê tu xwe dibînê çi alî de tu bêhtir hestên te tê de derdikevin nahiya teşkîlî ve yan nahiya karîkatorî ve yan resmê azad yan jî yê resmê hur. Niha resim bi şekil am hemî weke min gote te heyata min e qitaekî ji min e qitaekî ji canê min e her tiştekî demekî wî xweş e karîkatêr her bi demê xwe xweş e. Û yê hur jî demekî wê heye û fen bi şekil am tiştekî muebir e, tiştekî nefsî ye. Yanî ji nefsî însan derdikeve. Yanî we heye nefsa min niha bixwazê karîkatêrek birismînê gor wed'ê niha. Mesela niha çi dixwazê gor niha ez dikarim niha karîkatêr birismînim. Û gelek cara nefsa min dixwazê ez teşkîlê birismînim, ez ji hurriyeta xwe, ez ji nefsa xwe û xwe derxim mesela min çi divê. Ew çi lewn keyfxweşiya min yê derxê. Çi lewn wê hiznê min derxê. Carna ev ehdasê niha meselen tesîr li te kirine ku tu yanî tu hew tu duwarekî tenê de birismînî. Yanî tu tu qîzeke ciwanî ekî de bêhtir bala te belkî ser tiştê atifî bê, ser tiştinê nefsa te bixwazê bes ev waqeyê me yê niha tesîr li te kiriye ku tu duwarê civakî de birismînê bes. Ev wedayê niha tesîr li hemiya kiriye. Em piçûk, mezin, bi kal hemî hemî efradê mujtema tesîr li me biye. Bes ev tişt nahêlê ez hedefa xwe bisekinînim. Bilakis ev tişta hinekî ke texziyekî ji min re dihêlê ez tiştekî ji hundirûwa xwe de bêhtir û bêhtir derxim. Belê Şêrîn, tu kî bêhtir alîkar bû bi te re ji xeynî ciya te, ji hevalê te, ji mamosteyên te yê ku alîkarî te re kirîn ku hinek hinekî dî ku wêneyên te bibînin? Hinek dî ciya min ya ewil kiye, yê duwê xweha min, xweha min yê mezin e, ez gelek spasiya wê dikim niha ew li Kurdistanê ye û însanê ku Fennê min derxistî mamosteyê min Dilbirîn Omar, ew jî mamosteyê îngilîzî ye, ez gelek keyfxweş im ino ew bibî mamosteyê min. Yanî ew ewel însan bî meharetê min derxist min ez şagirtek cem wî bîm. Lewhekî ya min dît fa mektebek ji xwe re vekir got ino man'a te heye ino meselen ez va lewhatê te bi erd înim cem xwe. Min got na man'ê min nîne yanî ew ewel însan e hêlişte fennê min derkevê, fennê min eşkere kir. Hestê te di wî wextî de çi bû? Yanî ez gelek bi keyf û xweş bûm. Yanî min nedizanî ino ez çi al yanî ez çawa jê re biebirînim. Yanî heta min lewhatê xwe cem hêliştin min nedixwest ez bînim. Yanî min dixwest ino çiqa kesek here dixwazim ino hê jî bêhtir bibîne. Min got ino illa ma însanan hine hê nedîtine. Li hinek dî jî bibînim. Wextê cara yekemîn wextê ev lewhatê te erd kirîn ekî de tu li wê dirê hazir bûyî. Redit fe'la xelkê ya mirova li wê dirê çawa bû ji te re? Yanî her însanek redit fe'la wî heye û divê teban însan misteqbil ji vê redit fe'la hene kire. Le'no em hemî ne fikrek tenê ne, ne atifekî tenê ne. Em bi şekil am em efrad in. Her însanekî tebeekî wî heye. Fa ez newekî yanî weke gotî rihek sivik min re bî yanî danûstandina xelkê. Ino exlebiya xelk gelek keyfa ji risma re hat. Yanî her însanek tebeekî wî heye. Gelek eşxas întibaek dan, pirsa meselen mana wê kirin. Wexta tu li wê dirê Piştî tu vegerayî hineka telebe ji te kir ku lewhatê te bibin cem xwe malê îhtîfazê pê bikin? Belê, gelek telebe kirin. Yanî teqrîben tenha pirsa lewhatê min bikî lewhatê min nemane li malê. Her însanek tê ez wî men'e nakim. Ez mehareta xwe men'e nakim. Ez tebîeta xwe ji tebîeta xwe men'e nakim ino meselen însanê dora min qîmet bidin fennê min. Ez muhawele dikim însanê me yê yê li vir her însanekî kurd tiştê min bibîne bila fikrê me ji welê meztir bê. Bila xizaekî bikeve fikrê me em mileta kurd. Belê Şêrîn niha wek tu diresimînî tu ser qaxezan diresimînî wele tu ser Qumaş tu dirismînê bêhtir. Wexta ku tu dirismînê çi tu bêhtir çi rengî îstemal çi reng bêhtir bala te dikişînê? Reng hemî her rengekî behsa rihekî dike. Behsa lewnekî ji heyatê dike. Bes ekter reng ez hej wa dikim rengê tûrabî. Leno hê tiştekî welatê me de şîn nedaye. Wexta ez lewna giya têxim nêv de dihesim nûkanê yê welatê me şîn bidê. Ez bawer im bi kesên weke te welat piço piço şîn didê Şêrîn. Înşallah, înşallah em bikaribin em vî welatê ser bêxin. Şêrîn Pirseke min a dî hebû yanî xwendina te ilûm siyasiyê û fen dîkor gelekî jev dûr in. Te çawa karî te her duka pev re te kar bînê? Ewilkî ez keçikekî kurd min gelek eşxas dîtin yanî neqid neqid dan min ser xwendina min teban funûn xwendiye medresa medresa Dêrikê de. Gelek însan gotin min qîmeta vê tiştê nîne bes min got na. Ez ji ewalê Sûrî derketim ez çûm hendesa dîkor. Çira ke keçikekî kurd, miletê me yê kurd, welatê me bi hewceyî însan yanî çi însan hey xwediyê fikir bê, xwediyê zane bê, mileta me ne îro bi hewce ye, em îro şoreşek de ne. Fenan bê, musîqar bê, çi bê îro lazim mileta me yê kurd tê de hebê. Û ji aliyê ulûm siyasiyê ez gelek spasiya mamê xwe dikim. Ew alîkariya min bi vê tiştê kir. Ew demek da min ino ez xwendina xwe berdewam kim. Nehêlişt kesek pişiya min seknê bijî ino xelas xwendinek ya te heye temam e ino tê du xwendina bikî. Dîsanê mileta me îro bi hewceyî xortê wek me zane, xortê fikir, siyasî, siyaset, fen bi hewceyî va xortê zane ne. Em îro mileta xwe ser bêxin. Îro hinek zane hebin gelek baş e ji me re û gelek. Ez gelek memnûn im ji wa însanê yê me ser bêxê. Şêrîn, tu di nêrîna te de tiştekî girêdayî di neqeba fen dîkor de û ilm siyasiyê de heye? Ew xwe gor tu dibînî, dibînî gelek tiştek dûr e. Bes tu werî ji nêzîk ve lê binêrî. Yanî belkî ev fikra te ye. Bes ji dûr ve lê binêre ew xwe tiştekî dûrbîn nîne. Însan dikare ji hedefekî bêxe sed hedef û pêk bîne. Bes divê însan îrada wî hebe, temûh be. Peve girêdayîne di nêrîna te de. Leno siyaset behsa gelek rengê heyatê dike û elwan jî welê ne. Ew xwe tu lê ji dûr ve binêrî rabit heye. Bes ez nizanim çira yanî însan dike tebîet dinêre ino dûrî hev done. Ew xwe dûrbîn dora we nîne. Şêrîn bi têkiliya te niha hinek fenana re heye û çi fenan bêhtir bala te kişand yanî çi kîja lewhe maye di zakîra te de heta weke niha? Fen bi şekil am ez hiş hemî fenana dikim. Fenanek mezin bê ew ji min biçûktir bê ferq nake elmuhim rihek fen cem hebe, îhsasek cem hebe. Ji min ho fehim bike bizan bê ino çira min ev tişta min ev tişta henêke çêkir, çira min ev xitê henêke risimand. Bila ji min jî biçûktir be, bilakis ez gelek bi keyf û xweş im. Însanî ji min biçûktir jî be û ji min meztir jî be hedefa min pêk bîne, arî min bike, min rake. Û lewha ez hiş hemî lewha dikim bes ekter jî lewha ya raî. Ji ber çi ya raî bizzat yanî? Bi rastî leno fennanê ew risimandbî fennanek kurd bî û tişta ino ez cê re mezû bim ino gelek mana wê lewha hebî. Yanî raî nêv nêv berxikê xwe bî ev yanî qaid. Û milleta xwe ne. Ino çawa tewasul heye? Baş e Şêrîn, ji xeyrî vê marada te ku Ustaz Dilbirîn alîkarî bi te re kirî, tu dernê dî re hazir bûyî yan wêneyên te derna de hatiye neşirkirin? A, bi rastî di karîkatêrê min li Asûyê Jinê, li Mecella Asûyê Jinê hatin nişirandin. Ez gelek spasiya Mecella Asûa Jinê dikim û karîkatêrekê min Cerîda Ronahî de jî hate nişirandin. Ez dîsanê gelek spasî û silav rê dikim Cerîda Ronahî re. Wekî dî jî me'red li ku dê hebe, ez muhawele dikim herim, bielmim, bizanbim, fekim çi dî heye. Şêrîn wexta min li lewhatê te meyzandî, di sê lewhê karîkatêr hebûn bêhtir yekî bala min kişand. Ew ew lewha ku xortek yê YPG'ê û yekî pêşmerge destê hevdu girtin. Tu dikarî ji me re behsa vê? Bi rastî destpêkê de tişta ewilkê hate bîra min wexta ehdasê Şingalê çêbîn, yekîtiya gelê me yê Kurd. Yanî gelek daxwaziya min, daxwaziya gelek miletê me yê Kurd hene em bibin yek. Û înşallah bi izna Xwedê em ê bikaribin dijminê xwe em ê bibin yek. Ewel tişt hate barê min ino Şingal niha wed'ekî ji bin nîne xweş de, wed'ekî mesawî ye. Min Şingal ji dûr ve risimand tava Şingalê çûwe, ne tavek geş e, tavek temmur ye. Û hevalekî girêla risimand distê xwe vekiriye û hevalê dî Tirkiyê pişmerge tê ber wî. Û DAIŞ pişt wa baz dê. Ev yanî îkîtiya me ya Kurd. Înşallah bi izna Xwedê îkîtiya me çêbû. Înşallah. Wêneyên te êdî hene dixwaze ji me re bêje te ji ber çi risimandine? Risma karîkatêr min risimand. Yek ser îstixlalî bî. Niha wed'ê me yê niha bi rastî ez darê dikim û ez gelek yanî edmînim ecma ji vî wed'ê. Yanî însanê têr bawer nake kengî îstixlalek bibîne. Yanî ji dêla însanê feqîr rake bêhtir pêlê dike. Bêhtir çilmisînê. Faya îstiqlal min rismand ke însanekî seyad, feqîr, rahiştiye darekiya xwe, cilkê xwe yê qetay rûniştiye ser tehtekî ji xwe re masî ji behrê derdixê. Ema însanê têr fecê bilindtir e, ser kursîkî rehet e, cilkê wî paqij e, sinara xwe aviştiye dewlka wê însanê feqîr masî wî jê distînê. Û mewdûê dîtir ke vê fetra henêkê û ez gelek ser vê tişta henêke aciz bûm, zewaca mubekker cema yê miletê me yê kurd çêbûye, nisbeta telaq gelek çêbûye teban ev jî halekê gelek mesawî ye. Yanî ez hêvî dikim ino ev tişta henêkê bisekinînin bila hew berdewam bê. Ew jî ser telaq min çêkir, ew jî dêkî ji alî ve çê û bavk jî ji alîkî ve çê û her dik jî her yekî ji wa alîkî ji werîz girtine û zarok nîvî de dixeniqin. Yanî ev tişta henêkê ji dil gelek tiştek zehmet e. Ev ev wêneya te gelekî balê min jî kişand û gelek kêfa min jê re hat û armanca wê heye jî. Te pêşeroja xwe de te ji xwe re risimandiye? Risimandiye. Ekter tişt ez niha pê difikirim. Belkî ez keçikekî kurd im, emrê min kiçik e. Bes hêrê pişa min gelekî dirêj e. Û riya min gelekî dirêj e û ez ê welatê xwe pêş bêxim bi izna Xwedê. Pêşeroja te di warê hunerî de, di vî warê şêwekariyê de te çawa ji xwe re te risimandî? Misteqbelê xwe yanî ke eye keçikekî kurd arî însanî dora xwe bike, ji însanî dora xwe fêhm bike, ne însanek mustexil bê, însanekî bikar bê dora xwe ser bêxê. Yanî tu dixwazê tu di wêneyên xwe de tu va tişta tu bidê xuyakirin. Belê. Pêşerojê de tu dixwazê tu tu vê şêwekariyê tu ji xwe re bike mihnet wele tu bes tu dixwazê bes hîwayet bê li cem te. Na, bi izna Xwedê heta dêkî wekî diya min hey ez ê berdewam bikim. Înşallah. Em bi hêvî ne tu berdewam bikî ji ber wêneyên te gelekî xweşik in. Û di dawiya xelekê de çi dixwazê bêjî, hêviyên te çi ne? Hêviyê min em miletê Kurd hemî tev de bibin yek, bi keyf û xweşî, bi silamet, bila hew xortê me û qîzê me werin kuştin. Em hemî arî hevdo bikin, em rabin. Û hemî ji vî fennê min û fennê xeyrê min û xeynî resama û yê hatîn û yê werin ji wa fêhm bikin, di qena hew însanî biêşin. Ez êşam wî ji ber min êşand. Bila însanî yê werin, bila ecyalê me yê werin hew biêşin, bila ser bikevin. Ez gelek spasiya Radyoyê Hêvî dikim. Ser vê tişta ku ji me re arî me dike, ji me re dibêje, ji me re dike ji ber em ser bikevin. Baş e Şêrîn, em jî gelek spasiya te dikin û em jî bi hêvî ne ku me piçek derfet dabê te ku tu fenê xwe bigihînê milet û em bi hêvî ne tu ser bikevê û di rojê pêş de em te bibînin şêwekareke mezin û lewhatê te di va miaridê alemî de bibînin û em spasiya te dikin careke din. Saet xweş. Guhdarên hêja û delal heta xelekeke din ji bernameya Ez Cêwaz im bimînin di xêr û xweşiyê de.